جێگرێ فەرمانداری ئۆپەراسیۆنên hevbeşên Iraqê ji tora mîdyaya Rûdawê re agahî dane li ser hejmara hêzên hevpeymaniya nêvdewletî li Iraq Herêma Kurdistanê. Dibêje 1500 karmend û serbazên hevpeymaniya nêvdewletî li Kurdistanê hene. 5 ji wan e tenê 5 karmend li herêmên federalî yên Iraqê ne. فريق یکم یا رکن دکتر قیس محمد داوی که جێگرێ فەرمانداری ئۆپەراسیۆنên hevbeşên Iraqê ji tora mîdyaya Rûdawê re got li gorî rêkeftinê di navbera Iraqê hevpeymaniya navdewletî dijî Daişê de niha karên hevpeymaniya navdewletî bi dawî bûne li Iraqê. Tenê 4 bû 5 karmendên wan hene ji bo armancên lojîstîk û diplomasî li deverên federalî yên Iraqê ne. Weke din 1500 karmend û serbazên hevpeymaniye hene hemû jî li Herêma Kurdistanê ne. Hevpeymaniya nêvdewletiya dijî Daişê ji heft welatan pêk tê. Welatên herî giring û diyarên wê Wilatên Hevgirtên Amerîka, Brîtanya, Fransa, Almanya û İtalya ne. Her wiha Amerîka dê bimîne yek ji xalên ku serekene ji bo wan gotûbêjan li ser bikin warên teknîkî ew jî taybet e bi çêkirin û sexbêrkirin û sêrviskirina balafirên F-16 ku Amerîka wê wî karî bike û ev balafirên Iraqî ne F-16 yanî ku Amerîka dane Iraqê firotine Iraqê wê çêve bikin. Yek ji armancên sereke yên vê hevpeymaniyê ji navbirina Daişê bûye. Ferîqê yekem Dr. Qeys Mehmed Dawî derbarê Daişê dibêje niha Daeş li Çolistanên Embarê mane, li Çiyayê Hemrînê mane, her wiha li geliyê Çay mane, li Kerkûkê weke din hêza wê nîne tenê mefrezên çûk carna li ser rên sereke datîne. Her wiha hevpeymanî yan jî Ferîq Rukn Mihemed Dawî behs dike dibêje di nava 3 salan de wana kariye derbên giran li Daişê bidin û 23 berpirs û serkirdeyên mezin Daişê jî di nava van 3 salên dawî de ji navbirine bi hevkariya hevpeymaniya navdewletiya dijî Daişê.